بله حکومتان نویا ترکیه جیو پیوندین در به طایبتی جی گریدای پروسیان دامیتیا سوید لناتو سکنا ترکیه Aydın Sezer Pispori Pevendiye Nav Devletiş Ankara meyvanı mine Slav bote Bre Sezer Bre Sezer desteke de tuazım bizanibim Neha Süveyd dibêje ku êmeme mutabakata Madridê bi cîhaniye Tirkiye divê endamîtiya me qebûl bike. Tu çawa dinirxînî Tirkiye'de qebûl bike endamîtiya Süveyd? Merhaba, iyi yayınlar. Weşana ve hoş be. Swêd ve tîne roje ve lê dengên zêdetir ji tê ew jî Amerika ji Swêdê zêdetir behs dike. Blinken beriya du rojan li Çavuşoğlu geriya û ev mijar anî rojevê û her wiha Blinken û sekreterê giştî NATO jî dîsa hatin bihav dîsa behsa vê mijarê kirin. Sekreterê giştiyê NATO dê serdana Tirkiye bike. Hê berê Tirkiye endamtiya Finland erê kiriye de prose helbijartinê de dihat gotûbêjkirin ku gotin Swêd bo piştî helbijartinê hatiye hiştin. Erdoğan serket û niha çavarê dikin Tirkiye gavekî bavêje divê warê de dixwazin Tirkiye endamtiya Swêdê erê bike. Ji ber vê yekê tiştên ku welatên Rojava behs dike behsa firotina F-16 heye lê tiştekî din jî heye aliyekî veşartî jî neqaşekî heye ew jî rewşa aboriya Tirkiye ku niha di nava krîzê de ji bo derketina vê pêwîstiya wan bi Rojava û Amerîkayê heye divê pare ji wan welatan were Tirkiye eger eva meriv kare bêje ku dê fişarên aborî jî hebin. Bre Sezer ango girêdayî rewşa aboriya Tirkiye yani Tirkiye li gora bahweriyat de berê civîna NATOyê dê gav dê qebûl bike ku Swêd bibe endamê yekîtiya endamê NATOyê? Şimdi açık söylemek gerekirse Erdoğan Meriv eşkere bêje Erdoğan dema dest bi serdemeke nû dike diwarê aboriyê de bi rewşên nebaşên aborî re rû biruye û divê ev vê mijarê zêde dereng nexe. Divê eva baş were zanîn. Ez dibêjim egereke mezin e dê erê bikin. Lê dîsa jî ev yek ev jî nîşan dide Erdoğan serokekî pragmatîst e li gor bercewendiyan tevdigere. Karê ku bi Putin re bike hevdîtinê ku bi Putin re bike dibe ku ca hinekî din jî berxwe bide. Eva lûtkeya NATO heta lûtkeya NATO eger ev erê nebe aliyek Amerika aliyekî din jî Yekîtiya Awropa di pêwendiyan da tengaviyan durust bike. Erdoğan bi awayekî baş dest bi serdemeke nû neke ji ber vê bi ragandina hikûmeta kabîneyê nû re ji bo aborî ji bo vê kabîneyê girîng e Mehmet Şimşek diyaloga wî bi welatên Rojavayê re pir baş e. Eger ew bibe berpirsê aboriyê ew ê li ser wan bandorekê wî hebe. Tirkiye êdî nikare ji vê zêdetir dirêj bike. Bre Sezer her wiha di rojhilatana vîn taybet jî girêdayê Sûriye û Iraqê dîtinek heye ku Tirkiye dê diyaloga xwe li Sûriye û Iraqê zêdetir bike operasyonan rawestîne. Divê derbarê de dîtinatê çi ye gelo Tirkiye li gel welatê rojhilatana vîn dikeve diyalogeke nêzîktir de tu çawa dibîne?
Şimdi biliyorsunuz ki Türkiye son Hûn iki jî seneden dizanın beri du dış salên politikada dawî olduğu di için Tirkiye siyaseta xwe yê derve guhert. olduğu tüm ülkeler Ji siyaseta berê vegeriya du welatên ku pirsgirêk hebû hemî dixwaze baş bike. Sedemekî vê aboriye. politikada Di siyaseta derve de tarbet di peywendiyên welatên kendavê re girişimci fazla olacak. dixwaze zêdetir pare derbasî Tirkiye bibe. Politikası Her wiha ev siyaseta alozî û tengezarî ku Tirkiye dimeşand verebilmesi di de bu sedemê pirsgirêkên aboriyê û êdî nikare vê siyasetê tengezar bimeşînin. Di serdema nû ya Erdoğan dixwaze bi Sûriye re jî û hemû deverên din re jî peywendiyên xwe nû bike. sorun şu. Lê pirsgirêk ev e. Hesapları Evên ku beremberê Tirkiye ne li ser pengavên Erdoğan adeta e, güven testine tabi. dixwazin baweriya me taqî bikin. Gelo çi qase Özellikle ji dilin ez taybet ji bo İsrail ji bo Sûriye meriv kare ji bo welatên kendavê meriv vê tiştê bi. Esed dibêje heta artêşa Tirkiye ji Sûriye ve nekşe hevdîtinê nake. zor bir süreç. Ji ber vê em dibêjin serdemekî zehmet e. Plan Ev planê ku û Bel. stratejî ku danîne ji vê derveyê vê gelo evên beremberê wê di meydanê de çi bersiv bidin? Ew giring e. Belê spasiyet etkim, Pisporê Peywendiyê Navdewletî Aydın Sezer ji Ankara geldi.